Tela pecaya welatê me ye wey. Talanî pîkolî li panava zîngê dixulxule qereyolî mîna zengelolka gurey. Ware bi qurşine girêdaya welatê me ye welatê me ye welatê me ye. Hizreta çuke welate me helîneke bibîne. Li ezmane bav û bapîra sebrê dikişîne. Hizreta çuke welate me helîneke bibîne. Li ezmane bav û bapîra sebrê dikişîne. Ji bo himêzkirina kulîlkên dêm spî ne. Warê toplê me xele welatê me ye welatê me ye. Warê toplê me xele welatê me ye welatê me ye. Xwîna li zinara fedayê zayîna gulanê. Dengê bilûra girtiya zindan qelişandin. Xwîna li zinara fedayê zayîna gulanê. Dengê bilûra girtiya zindan qelişandin. Rajîvanê bi deyax nema xwarin da gomnê xwarin. Ware bi berxwedanê xemliya welatê me ye. Ware bi berxwedanê xemliya welatê me ye. Hey. Wey deng û hestê te sax be mamoste Xoşnav. Spas gelek spas. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar bin û baş bin û rehet bin. Ji xwe îro mêvanê me jî mêvanên qedirbilind in ji koma nirxên Rêber Apo ne ji bajarê Amûdê, koma Agirî, mamoste Xoşnav û mamoste Rûgeş û mamoste Alan em bi xêr hatina we dikin. Em gelekî we spas dikin û pir em kêfxweş bûn bi xemla hunerê bi rastî gelekî kêfa me hat ku we şand. Gelekî spas mas. Mamosta Xoşnav cara yekem te hatiye xemla hunerê? Xwedê cara yekem e. Belê. Ez bawer im di stûna Koma Agirî tu û mamosta Elî Mensûr û û Beşîrê Mele Newaf silav û rêzê me ji war e. Endamên sereke in û kevn in. Hûn karibin xwe bidin naskirin kîja salê we dest bi kar xebatê hunerê kirî wek endamê Koma Agirî û ana jî hûn karin şîrove bikin endamin wek ciwanên me Alan Rûgeşî tevlî Koma Agirî bûne wê demê û hetanî vê demê hûn karibin behsa xwe bikin xwe bidin nasîn ji bo gel. Bi rastî em ê navê xwe, navê me Xoşnav. Em Koma Agirî di 86a de teqrîben me ava kiriye. Belê. Ji wê demê heta vê demê teban em cana dûr jî diketin heseb karê me û ji wê çaxê heta niha em di vî karî de ne û înşallah em ê berdewam bikin. Û ana ciwanên me yî nih jî hatine, hevalê Alan, hevala Rûgeş, çend hevalên di hene, kesên di hene. Ew jî em wan spas dikin ku şûna me bigirin û kar bimeşînin û em pir bi hêvî ne, hêviya me pir di wan heye inu wê bi ser xînin. Berhemê we wê demê de berhemê te bi taybet wek xoşnav hene ya na di koma Agirî de? Xwedê me wê çaxê wê çaxê me karê mesreh jî dikir û helbest jî me digotin, stran me digotin. Ana me wala min got evaya gotinê mamoste Beşîr in. Belê. Û awaz min danîne. Gelekî spas. Spas xweş sax be. Rûgeş maykê te bide. Dikar bi xwe bide nasîn û kengî tevlîbûna te ji Koma Agirî re. Navê min Rûgeş bajarê Amûdê me. Tevlîbûna min ji Koma Agirî re 2020. Belê. Ez tevlî bûm. Kar xebatê we çawa dimeşe? Gelekî xweş dimeşe. Te kengî kija salê kija salê te dest bi karê hunerê kiriye? 2020. 2020. Yanî tevlîbûna te ji koma Agirî re? Belê. Alan? Belê destpêkê em spasiya bernamicê Xemla Hunerê dikin ku ev derfet dan me. Em hatin bû mêvanê wan. Navê me Alan e ji bajarê Amûdê. Dema ez tevlî çand û huner bûm ji zû de bû destpêka şoreşê koma me ya zaroka hebû. Yanî 2013 koma me ya zaroka hebû em giş tê de bûn. Çar sal ez bi wan re mam. Ama piştî wê ez derketim piştî wefata bavê me Rêber te dît. Rehma Xwedê lê be. Ê te jî bê sax be. Dîs li me bandor kir, tesîr kir yanî piştî bavê min çû ez dîsê vegeriyam çandê hunera xwe ez bikemilînim. Wek endamekî sereke di koma Agrî de belê. Belê rast. Ji xwe hûn dizanin mamoste Xoşnav bername hunerî yê. Bêtirî xwe stran e. Nizanim ana we çi hazir kirî. Dû re em ê vegerin mijarê nîqaşê li ser hunerê. Xwedê çend helbestên me hazir kirine îşala em ê xweşî derbas kin. Ana kî ji we bistirê? Tê bi stranbêjî ya Rûgeş. Avala Rûgeş bira stranekê bêje. Tamam. Hûn serbest in. Kerem kin. Dewrana min e şoreşa gelê min e Dem û dewrana min e şoreşa gelê min e Lê warê kalê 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 min e. Warê mîd û mîtan Amed û Waşûkanî Warê mîd û mîtan Amed û Waşûkanî Her du paytextê min e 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 Dem û dewrana min e Şoreşa gelê min e Dem û dewrana min e Şoreşa gelê min e Lê warê kalê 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 min e. Her sî keziyên dû dirêj Ferat û Dicle û Xabûr Her sî keziyên dû dirêj Ferat û Dicle û Xabûr Ava jiyana min e xwîna şehîdê min e Ava jiyana min e xwîna şehîdê min e Dem û dewrana min e şoreşa gelê min e Dem û dewrana min e şoreşa gelê min e Lê warê kalê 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 min e. Her çar kenarên welat dengê şoreşa min e Her çar kenarên welat dengê şoreşa min e Nêrgîz û gul û çîçek şîn tên bê xwîna min e Nêrgîz û gul û çîçek şîn tên bê xwîna min e. Dem û dewrana min e şoreşa gelê min e. Dem û dewrana min e şoreşa gelê min e. Lê warê kalê min e, lê warê kalê min e. Lê warê kalê min e, lê warê kalê min e. Wey deng û hestê we sax bû bi rastî jî stranekî gelekî xweş bû. Ev stran neh xuya dike. Strane demê 2007 de koma Agirî kiribûn kasêt ev kevn ev stran zû de ez nizanim bê kê çêkirî ama kevn e berhemê koma Agirî ew jî bes kevn e stran. Zanim li gorî koma Agirî berhemê wê na bêtir mamoste Elî Mensûr ser disekine. Ez bawerim rengê Elî Mensûr ev stran. Ekîd e mamoste Elî. Cara yekem hûn dixwînin li yan jî. Li heflakê Me li Dirbêsiyê jî got. Belê. Ev cara duwam dibêjin. Mamosta Xoşnav em ê vegerin cem te. Te behsa Koma Agirî kir di 86 de hatî damezrandin, hatî avakirin û ji xwe keda wê jî tê de heyî. Tu kare ji me re nîqaşa wê demê bike we çawa kom we ava kir, bi çi sîstemê we çi fedekarî kir? Bira gel zanibin yanî ew berxwedaniya ku di wê demê we kir di avakirina koma em bêjin nirxên me got nirxê Rêber Apoyî mîna koma Agirî, Botan, em bêjin Cûdî, Zîlan. Dikare behsa wê demê bike we çawa kom ava kir? Rixmê ku ew desthilatdariyê meselê rejîmê û meselê tirsê û metirsiyê gelek hebûn ev tiştana engel bûn. Koma Agirî ava bû ji valabûnekê û teban di riya hevala re heval ser sekinîn û baş qewet dan me, baş hêz dan me û teban wê çaxê em gelekî gelekî girêdayî bûn. Em girêdayî partiyê bûn, em girêdayî hunerê bûn, heta Serok Apo wesfê wê da yanî got ev komaya koma yekemîn e. Belê. Rastî jî destpêkê kom kêm bûn û tune bûn. Ana di vê di wê fetrê de koma me ava bû û her demekê kesin tev me bûn, her demekê kesin tev me bûn û fire bû kom Hejmar zêde dibû. Pir çima ji ber karekî mezin hat kirin. Belê. Ji wê demê jî wek te got yanî ji alî rejîmê de jî hinkî tengasî pir ji me re çêdikirin. Wê çaxê îca me çi dikir, me tiyatro çê dikir, mesreh me distira, me kar gelek bi ber hev re dikirin û bi rastî wê demê yanî dengekî baş da wek strana me yê mezin Apo, Bilind Apo awaya me got Îro dengê Apo. Îro dengê Apo. Stranê me yê herî kevn ew bûn meselen. Evana pir deng dan hete ê berxwedan gotin helbestê me stranê me Şehrîbana Kurdî gotî çem bû lehî ji ber xwînê ew jî helbesta Koma Agirî ye. Mezin Apo helbesta me yê strana me yê gelek stranê me hatin gotin û em pir kêfxweş in ki hatin gotin. Mana xwe cihê xwe girtin heta Ji derve jî hat gotin. Yanî piştî ku kom hat avakirin di mijarê Newroza de çawa Newroz çawa derbas dibûn? Xwedê Newrozê ku hûn derdiketin di wê demê de. Newroza me yekemîn em derketin ez karim ji te re bêjim hezar kes hebû tune bû. Belê. Rastî wê ne hene cem e. Belê. Newroza piştî wê bû sê qat. Û a bi dû de kezalik. Yanî sal bi sal. Sal bi sal li pêş ket. Çima? Me nas kir ino em karekî xweşik dikin heta ku milet li me xwedî derdikeve û pir Li we jî guhdar dikin we tam. Guhdarî dikirin bi rastî me tiştên li gor qîmetê wê me zanîbû me hevaltiya me xurt bû. Hevaltîk pir ceddî hebû ne hema wilo misal her yek ji cîkê hatibû na. Belê. Partî kêm digihandin hevdû, rêveberiyê kêm digihandin hevdû tiştin Xweş mer derdiketin. Tişt giş dil û can bê, bêtir. Rih dide, belê. Rihekî dide. Dema ku hûn derdiketin mijarê Newrozê dîsa, em ê bîn ji aliyê rejîmê de. We çi astengî dikişand? Xwedê ma astengî tim hebûn. Heta di provatê me de carekê ji caran me ew Rûsî çêkirin text. Belê. Exbarî giya wan ku Rûsî hatin hicûmî me kirin. Got Rûsî cewan e. Me derxist textin Kenyan rabû meşiyan got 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 exbarî ji me re hatî newlo. Me got wela ê textin ê mesrehîyan e em ji xwe re çêdikin. Me boyax kiribûn û hendizan dibûn kîro xweşik bû. Belê. Ew hinka giyan dibûan ino Rûsî cem wan. Ma em ne şervan in. Piştî we bernamîcê Newrozê xelas dikir, astengî nedigiya mesela. Astengî piştî wê jî digiya me, her yek ji me Direviya em cîkî bela dibûn. Çendakî heta ki diçû diqediya. Belê. Nizanim mamoste we çi hazir kiriye? Em dixwazin stranekê guhdar bikin. Strana dîrokana wê heval bêjin. Kerem kin. Kerem kin. Dîroka têkoşînek dirêj e, sembola azadiyek herî dem. Dîroka têkoşînek dirêj e, sembola azadiyek herî dem. Feryad û hawar, dengê bindestan. Feryad û hawar, dengê bindestan. Çak û çê kawa kawa gurizê ristema. Çak û çê kawa kawa gurizê ristema. Şahî yew cejne cejne îro sersal e. Şahî yew cejne cejne îro sersal e. Gelê Rojava lê we pîroz e. Gelê Rojava lê we pîroz e. Serî dema kawe gihiştî mezlûm canê ciwan arîgê geş Serî dema kawe gihiştî mezlûm canê ciwan arîgê geş Roka jîna me lê Kurdistanê Roka jîna me lê Kurdistanê Arê zerdeşti mûma laleşim Arê zerdeşti mûma laleşim Şahî yew cejne cejne îro sersal e Şahî yew cejne cejne îro sersal e Gelê Rojava lê we pîroz e Gelê Rojava lê we pîroz e. De bêjim bijî bijî mizgîn azadiya xaka te me Rojava De bêjim bijî bijî mizgîn azadiya xaka te me Rojava Ramanê birêz Rêber Apo me Ramanê birêz Rêber Apo me Ewroka ticar ticar nana çe ava Ewroka ticar ticar nana çe ava Şahî yew cejne cejne îro sersal e Şahî yew cejne cejne îro sersal e Gelê Rojava lê we pîroz e Gelê Rojava lê we pîroz e. Dîsa deng û hestê we sax bû, bi rastî ev jî stranekî xweş bû. Ez bawer im ev jî strana Elî Mensûr e, min jê bihîstî. Erê strana helbesta Elî Mensûr. Belê. Alan em ê bên cem te. Tu kari bi maykê bidê. Te behsa rehmetiyê bavê xwe kir, rehma Xwedê lê bi, şehîd namirin. Ez bawer im kedik wînî pîroz jî di koma Agirî de hebû, xebatê wîna jî hebû û gelek şehîdê koma Agirî hene bi rastî. Wekî ciwan yanî wekî ciwanekî vî welatî xeta bavê xwe şopandî. Belê rast. Kar xebatê we di koma Agirî de wek te dît mamoste Xoşnav di 86 a de keda wî na û heta roja îro jî û Xwedê Teala temenî wî na bi emir mezin bike û hîn emrê wî dirêj bike Rabbî. Hûn çawa xwe tê dibînin? Yanî xewn û xeyalê we wek ciwan heger tu bijî karib bersiv bidi tamam em vegerin ser rûgeş jî. Yanî xewn û xeyalê we û tevlîbûna we ji koma Agirî re hûn çi dixwazin di pêşerojê de bikin? Yanî wek ke endam ez tevlî koma Agirî bûme yanî wilo ez dixwazim ino ez tevlî bim ji bo ez koma xwe jî rakim û him Tembûra bavê xwe jî hilînim yanî. Belê. Ez naxwazim tembûra bavê min li erdê bimîne. Yanî ev qas sal hevala ked kiriye û him jî bavê min ked kiriye. Yanî him û him vala here me re tesîr dibi yanî piştî çûna bavê min rehma Xwedê lê be Çanda me bi rastî gelek qels ketî. Belê. Gelek bandor bû ew jî tesîr bi wan bû. Min nerî min got ez ê herim ez karê xwe xelas kim ez ê hem tevlî çanda xwe bibim yanî. Belê. Ez qebûl nakim ino çanda me wilo zû zû bikeve. Û hinek heval hatin jî hevalê Elmensûr hevalê Xoşnav jî Me xwe da hevdu me got wilo nabe yanî çanda me wilo bîn û wê giş here nabe ev qas sal hevala ket kiriye ji ber wilo. Rûgeş tu karibe yanî wekî jinekî ciwan tu çawa dibîne tu xwe çawa di hundirê koma Agirê dibîne? Ez wek jinek ciwan ez hezkirina min ji hunerê re ji strana re min xwest ez tevlî koma Agirî bibim û em koma Agirî rakin. Belê. Û yani demê pêş em em tiştin nih derxin û em milet kom bikin û endama û em dixwazin koma me pêşkev. Belê. Hûn çend kes in hevalê jin di hundirê komê de cihê xwe digirin? Şeş. Hûn şeş in. Baş e maşallah. Hejmarek baş koma Agirî. Temam ana em dixwazin mamoste Xoşnav te te hazir kirî stran te stranekê mewalekê ji me re bêje. Milet bêtirî xwe he dibêjî ji dengê mamoste Xoşnav dengê te razî ne ha. Dengê te her hebe. Kêfa we hûn rehet in, hûn serbest in û çi dibêjin temam. Xwe min jî çiyê tê Dengê di bengajê tê Xwe min xwe min jî çiyê tê Dengê di bengajê tê Li bajar û gunda Li bajar û gunda Gelên serî hilda Li bajar û gunda Li bajar û gunda Gelên serî hilda. Îro gelê Kurda ev dem dema hilda Îro gelê Kurda ev dema serhilda Karkir gundî pala Karkir gundî pala Tewra hiştin dara Karkir gundî pala Karkir gundî pala Tewra hiştin dara Xum xum ji çiyê tê Dengê di bengajê tê Xum xum ji çiyê tê Dengê egîd jê tê Li bajar û gunda Li bajar û gunda Gelên serî hilda Li bajar û gunda Li bajar û gunda Gelên serî hilda. Tevgera li zindana, bazên ser çiyana. Tevgera li zindana, bazên ser çiyana. Yê li hebs û zindana, yê li hebs û zindana, kirin berxwedana. Yê li hebs û zindana, yê li hebs û zindana, kirin berxwedana, kirin berxwedana. Xum xum ji çiyê tê, dengê di bin gajê tê. Xum xum ji çiyê tê, dengê di bin gajê tê. Li bajar û gunda, li bajar û gunda, gelê bi serî hilda. Li bajar û gunda, li bajar û gunda, gelê bi serî hilda. Wey te her hebe deng li dinyê be mamoste Xoşnav. Sax bê spas. Stranekî kevn ya te salê notî anî bîra Erê min. wele gelekî Eh, kevn ne. e. Tamam mamoste em vegerin te dî me behsa 86 û mijarê notî û karxebatê we û keda we kir. Ana em vegerin ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Belê. Yanî ew qase derfetê heyî îmkanîyat çêbûne. Di warê hunerî hûn çawa dibînin? Bi rastî dema berê. Belê. Yanî ez dibêm qey hawil û li gor nerîna me ez ê berî berê di dema berê de di di em bêtir xurt bûn, em şidiyayîtir bûn. Yanî di hundirê şoreşê de gelek stran derketin di û gelek imkaniyat hatî avakirin. Ez dibêm qey wê demê di şoreşa Bakur hinkî nih bû jî û tesîr pir li milet dikir, bêtir kar û xebatê xurt bûn, em jî pêr xurt bûn. Yanî mumkin e êm ji wilo texmîn dikin. Ê temam ew nerîna te çima me mînak e? Meselen tu dibê karê berê kevin xweştir e. Gelo çima? Ê bi rastî. Le sebebek xwe heye ya na? Ê esbabê tişta hene. Ê Belê. Neh ana di vê fetrê de wilo ez bi qey xurt bûyî ha. Ne wek berî çend salkî. Berî çend salkî di ewla şoreşê de hinkî zeîfbûn çêbû hereket û vir di wê de Hinkî tesîra xwe kir. Lê ana ez nerim hêdî hêdî xortê me yê nih, ciwanê me yê nih vedigerînin û qewetek danê, hêzek danê ye bi rastî. Di aliyê hunerî de. Di aliyê hunerî de û em pir wan spas dikin û keda wan û şala wê bi ser kevin jî. Mamoste te stran qeyd kirine di hundirê vê şorê ya na? Bi Xwedê Te stranê. demekê got ez gelekî dûr ketim. Erê bi rastî yanî dûrbûna me çi ye? Em hey ji hunerê dûr neketine bes ke tescîl û ke bekere û kasêt em hinkî jê dûr ketine. Kom jî bi rastî sekinî di wê fetrê de. Ana stranê wenî komê we armancê we heye bi plansaziyê we hene di pêşerojê de hûn strana qeyd bikin yan jî? Wela wê hebin. Stran pir in, helbest pir in, awaz pir in. Bi rastî koma me zengîn e ji berê de. Belê. Her hevalekî, her endamekî ji hêla xwe stranê xwe me tanîn, me li hev dicivandin, me pêş hevdû dikirin kîja stran xweş e, kîja awaz xweş e, kîja lehn xweş e. Yanî bi rastî me em bi tîfaq Me yek di hilbijart. Belê. A wisa. Em werin cem te Alan. Dîsa wek ciwanekî em bêjin hûn çawa te dît eynî pirs ji bo te jî wek ciwan yan kar xebatê hunerê di hundirê Rojavayê Kurdistanê yan jî di hundirê şoreşa pîroz de hûn çawa dinirxîn? Pêşketin heye, tune ye? Yanî nerînê we Hûn çawa dibînin? Xebera te ye. Wek mesela pêşketinê yanî merike însan, merike şexs, mere karê xwe pêş bixe. Yanî gava mere bixwaze mere kar xwe li pêş bixe. Gava mere nexwaze mere tişkî nake yanî. Belê. Yanî wek ştexalîk heyî dibê destek tenê çepka naxe. Yanî ez bêm, hevalê me yê dijî bê, hevalê me yê dijî bê em hevdû xwe bikemilîn. Temam bikin, belê. Şexsek tenê nikare tişkî bike yanî ew hey wê kêmanî hebin. Bi Xwedê wek mesela hevalê me got ke kom ke koma me Agirî bi rastî ez dibînim gelek armancê wilo xurt hene. Ez hêviyek mezin jêr dibînim. Belê. Û ew jî gor wê sîqeta em didênê yanî bi rastî. Belê. Stran we çi hazir kiriye na? Bajar û li gundan, li çiya ceng û halan, li zindana naftêdan berxwedan bûye jiyan. Li bajar û li gundan, li çiya ceng û halan, li zindana naftêdan berxwedan, berxwedan, berxwedan bûye jiyan. Berxwedan, berxwedan, berxwedan bûye jiyan. Ev rêça serxwebûn e kê Ferat û berxwedan lê her aliyên xebat çar kenarê Kurdistan. Ev rêça serxwebûn e kê Ferat û berxwedan lê her aliyên xebat çar kenarê Kurdistan. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Navê te çi şêrîn e, Diyarbekir û Mardîn e, Qamişlo û Mehebat, Kerkûk û Nisêbîn e. Navê te çi şêrîn e, Diyarbekir û Mardîn e, Qamişlo û Mehebat, Kerkûk û Nisêbîn e. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Azadî ne erzan e, nayê bê xwîn û xwêdan. Bûne yek dil û yek dev Kurdên Koban û Botan. Azadî ne erzan e, nayê bê xwîn û xwêdan. Bûne yek dil û yek dev Kurdên Koban û Botan. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan am şêrîn e. Hûn her hebin deng û hestê we sax be. Ev jî stranekî xweş bû bi rastî. Dîsa mamosta em ê vegerin cem te. Bêj kirim ku mamoste. Ji xwe navenda horî li bajarê Amûdê heye û her kes jî dizane xebatê çandê tê dikirin. Yanî tevlîbûna gel yan jî dikare binirxîne kar xebatê wenî navenda horî. Hûn çawa xwe bi rê ve dibin, xwe bi rêxistin dikin, provatê we, endam, ciwan, gel, pîr, kal tevlî we dibin, nabin. Kerem kin. Bi Xwedê spas. Gelek kar tê dibe û bi rastî jî gelek heval tev me bûne, ciwanên neh, jinên neh yanî pîr, kal tên yanî wê kesê di emrê me de ji me hinekî biçûktir tên derbas dibin û em bi rastî pir qewetê didin wan. Ew jî qewetê didin me û em karê xwe bi rê dibin yanî çi munasebe, çi aheng bê, çi ew bê em haziriya jê re dikin. Pêşkêş dikin. Em pêşkêş dikin û. Belê. Rogeş em bên cem te. Kerem ke. Yanî perwerdê wenî ê muzîkê hene di hundirê navendê de. Ê em bêjin solfêj eka rengê akademî yan jî mamostê we hene bi taybet ji bo ji bo ciwanan. Dikare binirxînin mesela hûn çawa hûn çawa xwe birêxistin dikin mesela yanî hefteyê çend car? Hefteyê sê roj. Tamam. Alan hem bên cem te. Kirim. Dîsa eynî pirs hûn çawa kar xebatê xwe nî wek ciwana di navenda horî de. Hûn bi rêk û pêk dibin yan jî ew mamoste tenê neyê mozîkê ha ez ser kar xebatê navenda horê giştî dine ez dixwazim hûn binerxînin. Yanî navenda horê ne tenê mozîkê yan jî ne tenê koma agirî. Kerem kin. Yanî wek navend wek her derê yanî kêmanî tê tune bi pêşketin jî tune yî. Belê. Ew her kêmanî hene yanî bi di milê komîta me de yanî di milê mamostê me yî mozîkê de ya ê risêm ya ê her derê yanî ekîd ew teqelis di cem wan heyî. Ew kêmanî ji wan heyî bes ema di demê pêş de li ser disekinin. Dema wexta civînê me çêdibe, planameyê me çêdibe em li hev kom dibin. Heval rexnê hevala dikin li ser xwe disekinin yanî. Belê. Ew ştegalî key dibê yanî şûjina çavê xwe nabîne dirziya çavê hevalê xwe dibîne. Ev jî heval. Şaştiya xwe kes nabîn yanî kes nabê ez şaş im. Dibê hevalê hevalê di pêşiyayî de hevalê wînî bi rih û can kar dike dibê ew wî şiyar bike ev filan filan karê te şaş e. Belê. Tevlîbûna ciwana ji navendê re heye? Ew nêvî bi nêvî heyî baş ne xerab. Wek te dît ew koma min î Dîlana heyî ew ji dûr de. Belê. Mesreh şano wana. Rast. Belê. Mamosta Xoşnav, gel dengê te dixwaze mewalek ez bawer im te mewalek hazir kiriye. Em ê bêjin. Kerem kin. Sağ ol, spas. Her sibe Xwedê day Berê xwe didin vî rixê biyalî Ma gelo wiha rehet e ji bîr bikin vî şehîdî vî hevalî Ma gelo wiha rehet e ji bîr bikin vî egîdî vî hevalî Bazê here kol û xerzan. Elî çeke li banê banî. Heya sax be em li darê dinyayê. Ez ê bikim doza vî şehîdî vî hevalî vî beranî. Rû şêrîn bû bi steyra sipê re dihate mala me bi mêvandarî. Kesk û sor û zerda Gobela ji bo keç û xortê vî welatî bibe gerdenî û nîşanî. Her siba Xwedê day ax li min, li min, li min way. Wey deng û hestê te sax be. Ev jî bi rastî dengbêjîkî gelekî xweş bû û hem jî li ser şehîd bû. Ev helbest a kê mamoste? Eva hevalê Beşîr Melê. Silav û rêzê me jê re. Bi rastî ew jî stûnek ji stûnê rewşenbîrê Amûdê ye. Ew bi rastî. Keda mamoste Beşîrê Mele Newaf gelekî heye li Amûdê. Dîsa em vegerin mijarê dengbêjiyê. Mijarê me nî dengbêjî û tu jî dengbêjî di bêtirî xwe dengê te li ser dengbêjiyê dike bi rastî. Tu çawa dibînî di dema kevn de û ana de? Dengbêjî kêm bûyî mamoste em bêjin nebêjin. Ana gelekî dengbêjî kêm bûye. Em ser keda mamoste Beşîr jî hinkî biaxivin. Kerem kir. Bi rastî stûna koma Agirî mamoste Beşîr e. Belê. Beşîr Mele ji me re şano çêdikirin, ji me re stran çêdikirin, heta îxrac û derhîner û ew tişt tiştê wê giş wî bi xwe dikir. Belê. Û bi rastî însanekî pir zane ye û pir jîr e. Ew giş bi kurdî û giş ew yanî naveroka wê ew ê wê giş wî da tanîn. Bi rastî em gelekî spasiyayî dikin û silavên me ji vir jêr hene. Ji dil. Kerem kir mamoste ji bo mijarê dengbêjiyê. Mijarê dengbêjiyê ana di vê demê de gelekî ji bala xwe dêmê kêm e. Wek dema berê meselan Şakiro hebû, ew ê di hebû, ê di hebû, wê çaxê dengbêjî xurt bû. Ana muzîk li pêş ketiyê hinkî milet berê bêtir berê xwe di muzîkê û bi rastî stranê dengbêjî ez bi qey bingeha helbestê yî yani stranê yî gerek insan dengbêjî nas bike dûr dakev êdin. E. Yani hûn wek mamoste Xoşnav di bajarê Amûdê de û endamekî kevn di koma Agirî de Belê. Hewldanê we heye hûn vê mijarê li pêş xin, yanî mijarê dengbêjiyê bi taybetî ji bo ciwanan. Bi rastî ê min Ya jî li ser urf û adatê xwe li bajarê xwe bela bikin. Em helbest û stran em nikarin dev jê berdin, yanî ketî xwînê di ji zaroktiya xwe de em distrên. Belê. Ji ber wilo em nikarin dev jê berdin û şela demê pêş de jî em ê bêjin û heta em hebin em ê bêjin yanî. Belê. Kes stran Rûgeş te hazir kirî mamoste Xoşnav. Em ê ana nazê bê. Tamam wa dibêjî deh deqê me mayî. Gotina we nî dawî ji bo gel banga we kurt û cewher mamoste em me bi stranê dest pê kir em ê bi stranê dawî bikin. Di riya programa we de a Xemla Hunerê em we gelekî spas dikin û em silavê xwe jî ji milet tevayî dişînin û em hêvîdar in ku pir kêfxweş bibin. Tev haziriyê me kêm bûn jî bi rastî ji ber karê me hinkî hebû. Ji ber wilo wê qisûra me efû bikin biborînin. Ser sera ser çava. Rûgeş gotina te? Em spasiya bernama a Xemla Hunerê dikin ku ev derfet dan me û me kirin mêvanê bernama xwe. Gelekî spas. Alan? Belê dawî de ez silavê xwe gelekî ji hevalê me yê teknîkê re dişînim teebîn me re. Ji xwe gelek silavê me jî li bernama hunerê yanî ev derfet dan me hiştin em bên kêfxweş bin û ew jî me kêfxweş bin. Gelekî spas. Belê. Ge kêmaniyê me jî hebin biborîn qisûrê efû bikin. Na na ti kêmanî we tune ne. Baş. Sağ ol spas. Serkeftin. De baş e dîsan bi xêrhatina we dikin. Spasî ji bo Koma Agir bi rastî ji dil û can hatibûn mêvanê Xemla Hunerê. Em kêfxweş bûn. Cê rêz û hurmetê ne. Em ê berê xwe bidin gel. Em ê xatir bixwazin lê berê berî em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Lorens, spasî ji bo kontrol Hêzil, ana hûn û koma Agirî û koma Xemla Hunerê li gel hev in hetanî bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê nazê tu nazî lê delalê meke gazî Lê nazê tu nazî delalê meke gazî Tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî Tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî lê nazê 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 nazê. neçarî. Nazê birabe bi hevalî lê welatiyeke neçarî. Destê xwe bi destê min de lê em ê rakin zordarî. Destê xwe bi destê min de em ê rakin zordarî lê Nazê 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 lê Nazê tu nazî lê delalê meke gazî lê Nazê tu nazî lê delalê meke gazî tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî. Tu jî wek min dixwazî serxwebûn û azadî lê Nazê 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 Nazê. Nazîra be bimire lêriya me bûye çira Nazîra be bimira lêriya me bûye çira Guh nede zêr û dira lê ev dem dema karkira Guh nede zêr û dira lê ev dem dem karkira lê Nazê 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 Ay lê Nazê tu nazî lê delalê meke gazî Lê Nazê tu nazî lê delalê neke gazî Tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî Tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî lê Nazê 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 Nazê. Nazê destê xwe min de lê em ê rakin zordarî Destê xwe bi destê min de lê em ê rakin zordarî lê Nazê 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 way lê Nazê tu nazî Delalê meke gazî Ay lê Nazê tu nazî lê delalê meke gazî Tu jî wek min dixwazî lê serxwebûn û azadî Tu jî wek min dixwazî.